Bele guhdarên me yên hêja û delal careke dîtirê bernamcê çavkaniya jiyanê yên barê ne guhdarên me yên hêja îro konferansa Jin Jiyan Azadî li Xane Suhrê heye bi beşdarbûna jinêt Êzîdî her wisa jinêt Ereb hemû pêkhateyên Şingalê û Iraqê de ev kombûn çêbûye her wisa jin ji Silêmaniyê hatîne ji derveyî welat hatîne ji Bexdayê hatîne û tevlî vê konferansa Jin Jiyan Azadî bibin Kam nêrîna jina li ser vê konferansê re bigirin û me were parve kin. Ez bi navê Tevgera Azadiya Jinên Kurdistanê we beşdarvana ê ku niha bi şiara Jin Jiyan Azadî li xaka pîroz Êzîdxanê kom bûne, bi hijêkirin, bi bêrîkirin, bi dil û can silav dikim. Serkeftina ku wê di vê komxebatê de bê bidestxistin ji niha ve pîroz dikim. Hemî kesên ku keda wan çêbû beşdar ji bo ku ev komxebata bê lidarxistin ji wana re sipasiyê xwe dime diyarkirin. Bi vê minasebetê di şexsê Jinên tekoşer ê berxwedêner. Şehîdê Êzîdxanê di şexsê rêheval Bêrîvan û Aryana de bi rêzdarî û bi hurmet bi bîr tînim. Li ber bîranîna wan bejna xwe ditewînim. Îro eger ev komxebata têne lidarxistin û jin li ser pirsgirêkê xwe kom dibin û nîqaşa pêş dixînin bi saya wan şehîda ye. Cara yekem li Êzîdxana di 74 fermana re derbas bûye, êdî jina Êzdî jî xwe hem rêxistin dike û hem jî dixwaze di felsefa azadiyê de, di meşa azadiyê de pêşengtiyê bike. Ev îdakî mezin e û ciyê rêzê ye. Bele guhdarên me yên hêja niha min li konferansa jin de hadir bûne. Taybetî min li ba mîhvana me ke ji Elmanya hatiye vê derê ke taybetî tevlî vê konferansa jinê Êzdî bibe. Em ê nêrîna wê li ser vê konferansê re girên ser esasê hatina wan. Em niha li ba Çîçek in. Merheba çawa in? Gelek spas û silav û rêz ji bo guhdarên Cira Şingal. Belê em dixwazin te hinekî ji me re qal bikî ser esasê ke hûn hatîne vê derê û ke hûn dibînin îro konferanseke jinê Êzdî li vê derê heye û her wisa hemû pêkhateyê ke li Iraqê de li virin mewcûd in hûn jî ji Elmanya hatîne vê derê. Bi rastî hatina a vê derê em gelekî kêfxweş in jin û keçên ciwan ên Şengalê ê pêkhateyên ser axa Iraqê jiyan dikin. Jinên me yê Sunî li vê derê ne, jinên me yên Ereb, jinên ji gelek bajarê ê Iraqê li vê derê amade ne kom bûne. Bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi ew şewq û şemala a ku zindîbûna jinê dide xuyakirin li vê derê amade ne. Hejmareke bilind a tevlîbûnê heye, ev jî cihê kêfxweşiyê ye û Di nav wan de cîgirtin rastî ji bo me pir pîroz e. Li vê derê di konferansê de cîgirtin, konferansa a bi slogana Jin Jiyan Azadî re ber bi şoreşa jinê re. Şoreşa a jinê em dibînin îro li Şengalê berfireh bûye. Piştî Fermana a tebeqa 2014 hêviyek daye civaka me. Bi destê dayikên me ev berxwedan tê meşin, ev xîretkêşî tê meşandin. Di oxira a 50 saliya tekoşîna tevgera azadiyê de ev bingeh ji me re hatî dayîn. Em jî xwe di nav vê şoreşê de dibînin wek jinên Êzdî, çi jinên Şengalê bi çi jinên ê koçber bûne weke civaka Êzdî Li welatan belav bûne, li vê dozê xwedî derdikevin, rastiya xwe, heqîqeta xwe. Hebûna xwe, pêşeroja xwe di vê felsefa a Rêberê Gelê Kurd de dibînin. Bi gotinên tenê jin dikarin jiyana azad biparêzin, jiyanê misoger bikin. Ev li vê derê xwe dide diyarkirin û ronî jî dibe. Ciwanê me li vê derê amade ne. Her kesekî ku xwe li ser vê bingehê, li ser vê pergela a xwe pêş dixe, zindîbûnekê jî dide ji civaka xwe. Em dibînin îro Şengal ji nû ve zindî bûye, Şengal ji nû ve xwe bi rê ve dibe, xwe bi rêxistin dike, ewlehiya xwe bi destê xwe dike, parastina xwe bi destê xwe dike. Ji vê bêtir, ji vê mezintir tu tiştek nîne. Di dîroka a civaka Êzidî de em dizanin lehengên civaka Êzidî çêbûne. Gelek jinên navdar ev civak parastine lê hetanî astekê dikarîbûn biparastina. Berfireh rêxistinbûyîna wan tune bû. Bi kesayeta ve mabe jî em gihane roja me ya îro bi va destkeftiyên ê heyî ku em dikaribin 300 jinê li vê derê bicivînin ve bi serê xwe bersiveke pir xurt û dîrokî ye ji bo me. Em serkeftinê ji bernameyên ê xebatkarên xwe re dixwazin. Hemû bernameyê ê ku di xeta jina azad de tên amadekirin û pêşxistin dikeve xizmeta a tevahî civaka Êzidî. Divê mirovê me, gelê me yê Êzidî jî bi vê yekê ve rabe û bi dayik û keçê me yê ciwan re alîkar bin. Bi nêrîna a ku jin kêrî vê yekê nayê, jin vê divê neke, şerm e, eyb e, divê em va tiştana li pişt xwe bihêlin. Ji ber ku siyaseta a ku dijmin li ser serê me dimeşîne pir mezin e, pir berfirehî ye. Ji bo wê divê em di azadiya a jinê de bi rêzgirtina li hemberî keçên xwe, li hemberî jinên xwe ê ku xwe daxilî nav xebata dikin, xwe daxilî nav xebatên ê meclîsan dikin, ê rêveberiya xwe ser dikin, ê YJŞ'ê bi, yanî hemû qadê ê ku jin dikarin tê de bixebitin. Bira bira bi, bira bav bi, bira kalemêr bi, li derdorê van dayînkên xwe, li derdorên van keçên ciwan bivin xelek, wan biparêzin da ku em dikaribin hîn baştir xizmeta vî gelî bikin. Bira xizmet siyasî bi, bira xizmet eskerî bi, bira xizmet civakî bi, bira xizmet olî bi ku dikarin di beşa olê de bixebitin. Bira vî karî, vî erkî bigirin ser xwe. Jinên me yê ku dikarin şervantiyê bikin, dikaribin ewlehiya vê civakê pêk bînin, bira xwe di nav de bivînin. Her kesek ku gorî hêza xwe û ew hêz heye, ew di cewherê civaka Êzidî de, di kesayeta jinê de hetanî nuha baş hatî parastin, lê îro berhem dide, îro dewlemend dibe, îro reng dide tevahiya civaka a Êzidî û mirovahiyê. Ji bo vê yekê jî divê em rê û pêşiya a dayik û jinên xwe vekin, ji wan re nebin asteng. Rastî jî azadiya a civaka Êzidî di şexsê jin, jinên pêşeng, jinên ku tekoşînê dimeşînin, jinê ku xizmetê ji bo vê civakê dikin de kilît maye. Ji bo wê jî em dibên em bi hev re dest bi dest bi tifaq tev bigerin da ku em karibin Şengala xwe biparêzin û ji bo pêşerojê Êzidatiya xwe jî biparêzin. Tu ji Elmanya hatiye vê derê. Piştî te hatî te rewşa jinê Şingalê dîtî. Te çi Şingalê dît û xaseten rewşa jin? Bi giştî em wisa bînin ziman, Şengal bi serê xwe dihat naskirin lê Şengaleke ku ne wisa xwedî xwedî bihêz bû. Di bin banê dewleta Iraqê de, di bin banê hikûmeta herême a KDP'ê de belkî ciyana xwe berdewam dikir. Fermanek qewimî, giraniya wê windahiyên me bûn, keçên ê hatin dîlgirtin û revandin. Hemû zarokên ê serê wan hate jêkirin. Dîmenekî wisa da civaka me ku welat terk kirine, ji neçarî, ji zordestiya a dijmin axa xwe terk kirin, serî li dewletên cûr bi cûr dan. Dîmenekî wisa dihat xuyakirin. Şengal belengaz e, Şengal bêxwedî ye, Şengal reben e. Weke kes were wan rizgar bike. Wele tu kes nehat ji bilî Tevgera Azadiyê di saetên ewilî de di kêliyên yekem de ku bi hawara wan ve rabûn û ev civak parastin. Bi demê re Şengal hat azadkirin. Lê hîn siyaseta ku ev civak mexdûr e, kirasekî wisa li tevayî civaka Êzidî kirin. Siyaseta xwe ser me meşandin. Yên di mijarên siyasî de kirin bername bi gotina ku em ê alîkariyê bi Şengalê re bikin. Wisa me kirin alet, me weke amûr bi kar anîn. Ê piştî heşt sal tekoşîn, piştî heşt sal li ber xwe bide, serê xwe netewîne û bi destê xwe xwe biparêze, dijmin têk bive. Bersivek pir xurt dan dijmin. Veya di kesayeta a civaka me yê Şengalê de heman demê civaka me yê Êzdî a diyasporayê jî li saziyên civaka Êzdî xwedî derketin. Li vê şoreşa a ku em dibên bi pêşengtiya jinê li Şengalê ji ve ruh girtî diyar bû. Mexdûriyeta a Êzdiya tune. Ew ew dîmenê ku ew dixwazin derbixin holê û bêjin ev herêm aloz e, ev herêm divê alîkarî pê kirin. Rast e alîkarî bi tiştên ê jiyanî ê tên lê aqil em tişt kesî naxwazin. Hêza me bi xwe heye û bi têra xwe jî ev civak zane ye, pîspor e. Ew ê bi xwîdana eniya xwe parastina vê civakê bibe bike û ji bo pêşerojê jî ji civakê re bibe bersiv. Tişta herî bingehîn ew e ku xizmeta xwe em bi destê xwe dikin, ne di bin siya tu kesî de jiyana xwe berdewam dikin. Divê ev jî hîn bêtir ji aliyê civaka me yê Ewropa de bê pêşxistin, xwedîderketinek wê heye lê hîn hîn mezintirîn divê em bi hev re Şengala xwe azad bikin û hemû welatên ê ku civaka Êzdî şê hatine dûrxistin vegerek hebe. Vegera a ser axê, vegera a ser axa bav û kalan a dayikan stargehê hêlîn ji bo me, ji bo wê jî divê xebat, xebat, xebat. Gelek spas qewet xwe. Sax be spas bi we jî. Guhdarên me yên hêja niha min li ber dayika min jî hatibûne me nêrîna wê jî ser vê konferansê re kirin. Merheba çawan? Ser çava çi halê we em baş in. Saxbî gelê memnûn. Belê îro konferanseke jinê di Êzdî heye ji hemû minteqên Iraqê jî mîhvan heyîne. Her wisa ji derve yê Iraqê ji Ewropa wan jî mîhvan heyîne. Li ser vê konferansê re tê çi dibîjî tê çendê kêfxweş bûyî ke jinê di Êzdî karibin ji hemû pêkhateyên Iraqê û Ewropa. Jinan vê derê kom bikin. Em jî xêr hatina we dikin û vê konferêsê di we jî pîrozî dikin vê qenaatê radoyê. Em jî gelek di kêfxweş in konferêsa a yekemîn e weke li vê derê çêbibê li Şingalê a jinê di Êzidî. Niha nike wan jî ser hildaye, niha nike ew jî radibin û rûnihên yanî çine dewleta yanî çine Bexdayê çine Mûsil li çin ciha hemûyê ji xwe re digerihin. Yanî ji konferêsa ew a yekemîn a Êzidiya a li vê derê jinê di Êzidî yanî ji Bexdayê hatîne, ji Silêmaniyê hatîne, yanî ji Iraqê hemûyê, ji dera hemûyê hatîne û hineka jê ji dewletê xaric çi dibiyan bên nahilin bên. Weka cêşê Iraqê bergirt nehiştin bên. Gehina Mûsil jî weke vegêran. Yanî me dî ew jî vê derê beşdar bû van xweş bû em yekû di nas bikin. Yankî dengê Êzidiya dûr çû. Nikarin niha dinkê dengê Êzidiya ber bigirin. Himanikê nehatine vê derê jî bes em silav û rêzê xwe jê re şînin. Yanî weke hatîne vê derê me dîtin ser televîzyonê jî wan jî rêz û silavê xwe ji me re şandin û konferêsa me jinê de Êzidî pîrozî dikir em jî di wan pîrozî dikin. Heçê nehatî em di wan pîrozî dikin ê hatî jî lê pîrozî dikin. Xweş e dengê jinê Êzidî li dinyayê rabû berê nebû berê jinê de Êzidî di kole bûn. Niha nikê rabûne ser piya. Niha çi tişt bê em kombûna çêdikin, civîna çêdikin. Em weka li îda me jî bû li meha Nîsanê de em îdeyê jî li êhmê Êzidiya pîrozî dikin. Weka îdên me bûne di îda. Ev li hemû jinê cîhanê, li hemû jinê di Êzidî, tevayî jinê Şingalê. Belê dayê tu çendê kêfxweş bûyî ke te dît îro jinêt êzdî ji hemû gunda ji hemû bajaran her wisa jinêt ke ji derve jî hatîn te dît îtifaqa jin heye li ser mişkilêt ke heyîn re kombûnek wisa çêdibî tu çendê vê yekê kêfxweş bûyî? Xwedê em gelek kêfxweş in yanî weke nuha min gotî te dengê jina êzidî nebû berê. Bes nuha nikê min kêfxweş in e, ji hemû dera jin hatîne, tîne ereb hatîne, kurd hatîne, ji Silêmaniyê dera hemû hatîne. Em gelekî ser bilind in e, yanî kombûnka wiha nikê em û miletê li dî vêg re çê bikin. Konferêsika a xweş a li hemû cîhanê pîrozî bê, li hemû êzidiya, li hemû ereba, hemû kurda heçê destê xwe bike destê me êzidiya re xweşî. Belê li van wextê talî de wextê konferanse, kongre, her tiştekî ke çêbû jinêt êzidî bi cil û bergê xwe di êzîdî dayê deridikevine ser televîzyona, deridikevin lê kom dibin. Tu vî tiştî çawa dibînî? Bi Xwedê em tu zanî ev weke piştî revê weke nû xwe nas kirin. Weke berî revê rast bû cilkê di êzidiya hebûn. Bes ne ne weke nuhenekê yanî îsal gelek konferêns çêbûne, gelek kombûn çêbûne, civîn çêbûne yanî em hemû cilkê de êzidiya tên. Yanî her em îd û teqalîtê xwe ji bîra nakin. Bes himanekê lêkirkirina eybî. Bes nuhenekê qenca mala Xwedê ava dîsa weke berê yanî xortên me jî vegerihane ser libsê xwe berî û Keç û jinê di êzidiya jî dîsan kê vegerihane ser cilkê xwe berê ser libsê xwe berê êzidiya tê. Yanî nuha nikê çûna ber Şîxadî jî li vê îdê me gelek dîtin yanî gelek kêfa me hatê tê. Van cilkê di êzidiya me vî dîsan kê weka yanî berê çawa bab û kalên me û dayikên me û dayikê dayikên me cilkê duhan kê pîroz libisandin. Dîsan ke keçên me eyb nekin van cilka bilibisînin. Ev ev êdmana cilkên me êzidiyana em van cilka winda nabin. Yanî berê rasta cilke piştî sê meha hejî weka cilkê xwe bedilan bûn. Hemû pantarûn bûn, hemû tenûr bûn. Yanî cilkê wan bêfesal bûn gelekî jî. Bes hemdele mala Xwedê ava dîsa çîqib çîqê êzidiyê me dîsa vedigerihne Şingalê. Dîsa nefsa a berê van cilkê êzidiyat xwe dikin, her em êzidî ne, bes weke cilkê xwe winda kiribûn. Yanî teqlîta cilkê me hinek miletî dil hilgirtbûn. Bes nuhanekê dîsa vegerehene ser libsê xwe berê. Yanî xortên me, şebabên me milabisê xwe berê libisîn dibêjine bab û kalên xwe dibêjin yanî we çi milabis libisand em jî wisa nike ji xwe re çêkin. Ev toka êzî ya heçê ji me vê tokê bitirikînê neqenc e. Vê tokê ji xwe re bi kar bînê çima dibêjin tok weka tiştkî pîroz e diba êzidiya. Yanî rih û simbêl tiştkî pîroz bû diba êzidiya. Yanî hinek xorta jê me ne hemû jê hina jê simbêl û rihê xwe vêg re ku red kir. Yanî ne tiştkî qenc bû. Nuha dîsa vegere hene simbêlê di wan hene tokê di wan hene. Cilkê wanê de êzidiya hene, cilkê spî libisînin. Yanî ev gelek em kêfxweş ne. Bi van birayê xwe xort, bi van dayik û xwişkên xwe ne milabisê spî libisînin. Em em lê pîroz dikin van cilka. Yanî gelek milabiskî xweş e. Milabisê spî êzidiya ye. Niha nike çend diçê em pîj de çin. Jina êzidî pîj de çê, xortê êzidî pîj de çin. Yanî îdê teqalîtê xwe ji bîra nekirin ew jî qenc bû. Milabisê xwe ji bîra nekirin ev gelek qenc bû. Fikrikî pîroz e. Bêjin weka li ser tîktoka, ser qinata, ser bêjin jina êzidî bitirsînin yanî winda bikin her em winda nabin. Yanî kî çend zorê cinayê zidî jî bikin her cinayê zidî wê serê xwe raka. Jî weka tiştekî siyasî ya ser jinê tê meşandin bes em wan tişta nakine guhê xwe de. Em ji wan tişta mêstir bûne em ji wan tişta bihurîne. Em guh nadinê tê. Niha nike çi bêjine me bêjin der jî nekevin û bêjin yanî kî teswîrê di we derketine ser qinata yan kî teswîrê we ser fêsboka derketine. Em wî tiştî di guhê xwe nakin. Ma ew aqil e vî tişt guhê xwe. Ma em guhê xwe nane ey kesî. Em bi hurriyeta xwe ne. Em çi tiştî bijonî paqij bê em ji xwe re radikin. Yanî kî em ser fikrêkî nameşin. Em li ser fikrê xwe dimeşin, ser fikrê Serok Apo dimeşin. Em li ser fikrê kesî nameşin. Ew çi bêjin jî bila bêjin, bila texsîr nekin. Em jina Êzidî em ne ser kolan e, ne weke berê ye. Em niha nikê ser bilind in. Em bi Êzidiya teha xwe ser bilind in e. Em bi milabisê xwe ser bilind in e. Hece vê bila çi jî bêjê, ew ê di wisa nikê bêjin ew ne ew ne bi şeref in, ew ne bi namûs in. Ew tiştekî ji dîn û olê xwe fêhm nakin. Yanî kî me me çi qisûrî nîne niha nikê em hemû vê konferêsê de ne ji ber miletê Êzidî em hemû çi milet bê ev Kurdên, Erebên ji xaric hatîne yanî kî vê konferêsê de ne yanî çi xisarê bi kesî dikin, xisarê bi kesî nakin. Baş em gelek gelek memnûnê deyne û gotineke te talî hebe dikarî bijî. Em xêrhatina we dikin û vê konferêsê li we jî pîrozî dikin û em li hemû şehîdê xwe pîrozî dikin û hemû şehîdê xwe bîr tînin û em li dayikê şehîda pîrozî dikin ji vê derê heta bi Ewropa heta kî dera a Êzidî tê heben. Bele guhdarên me yên hêja, bernamecê çavkaniya jiyanên bo re bûn. Em li Qa'a Xanesûrê hadir bûbûn. Me taybetî nêrînê ser konferansê re girtin û nêrîna mîhvanê dike hadir bûyîn. Me xwest em bo re parve bikin heta careke dî bimînin li xweşiya de.